الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em sualek ji nefsê xwe pirs kin. Berî pê em bêjin rojê tu bi xêr hatî, eceb rojiya me sala çûnî Xwedê Teala ji me qebûl kir wila qebûl nekir. Me çi faîde ji rojiya xwe dî? Eceb ew rojiya me rabû cem Xwedê Teala lê ranebû. Lilesef. Yanî gelek însan hene dibê wella rojiya me bi xêr hat û rojiya xwe sala çûnî bi kûn hîn ra nebêye. Leno va meha tê de Şe'banê meha e'mel ra dibine cem Xwedê Teala dibe hîn rojiya te ra nebûbê. Çi sebeb e? Leno hedefa meqseda rojî gişkî ino va dilî te pak bibê. Wextî ku va dila pak ne û mana xwe te faîde ji rojiya xwe nedî. Dêlinê ew siwabê te, ew ecrê te kî bişewitê nehfêl te neke. Leno rojî ne rojî ye ku eno tu dilê me'dê xwe wila rovê xwe wila tî û birçî bêlînî. Na, meqseda rojî eno tu vî dilî pak bikî. Ne meqseda eno tu zikê xwe birçî bêlînî, meqseda xwe eno tu vî dilî pê pak bikî. Xwedê Teala dibêje, Me rojî, Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyâmu, kutîb bû ferz ser însanî ku taqeta xwe yê konê bigire. Ser îhanî ezirlî em naxwazin vê mewdu'ê kevin, mewdu'a pir re ferê. Ino îhanî qudra xwe yê konê bigire, bigire, sevî çi ya Rabbî? Meqseda rojî çi ye? Le'ellekum tetteqûn. Pê îmanê we zêde bibe, pê nefsê we ber ve Xwedê Teala were, pê hûn xwe dûre tiştan xin. Çira însan dibêje van nefsan nê amanê ilim tîbûnê û birçîbûnê. Nefsê însên jî te nikanî dûre heramê xwe dûre ilim bi îbadetê. Îbadet têlînê te ber ve Xwedê Teala li herî gerê misilmanan. Siyam berî ku em bê rojiyê tu bi xêr hatî. Em binê li defterê xwe vekin eceb rojiya me sala çûnê Xwedê Teala ji me qebûl kir. Ku heger me dilî me yî saxlem e, safî ye, hiqd û xil tê tune, mena xwe Xwedê Teala ji me qebûl kir. Ema ku va dila hîn hiqd û xil û nerindî û hasidî jê derneketî mena xwe rojê me ji me qebûl nebî. Gelê misilmanan siyam rojî rojî dilan e ne rojî zikan e. Rojî rojî dilan e ne ê zikan e ku tu zikê xwe tî û birçî bêlînî. Rojî ino va meqseda ino dilî te berva Xwedê Tealan herrê. Hasûdî û xil û nerindî gijê derkeve gelê misilmanan. Wextê werge rojî zarê çûçik ji ê mezinan çêtir e. Tu dinêrî zarî. Sibê ku digirne hev di, bi êvarê hev re dilîzin. Çira li eno va dileyî selîm e, tiştek tê tune. Ema însanî misilman e, divê ez misilman im rojî û nimê dike, hiqd û xilê dinyayê gî di hundirî wî de ye. Mena şorekê kanê bi salan bi birayê xwe re şore neke. Bi salan cîranê xwe re şore neke mena şoreke li hev nake. Rojî ne meqseda rojê wanê ino xwe tî û birçî bêlînî. Rojî meqseda xwe ino te berva Xwedê Tealan bide. Vî dilê ji heqd û xilê derxê gelê misilmanan. Îstîqama ino tu dûm ser vê rê herî yanî nimî ferd e. Rojî ferd e erî ku wextê nehf te neke tu xê di wê nimî û rojê te re tune. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Îyyakum wel-buğda fehiyel haliqa la aqulu lekum tehliqu'ş-şe'r welakin tehliqu'd-dîn. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Win bin, win bin, hiqd û xillê di hundirî xwe de çê mekin, li'enno ewel emelê we gî li sifreyê dixe, tiştek ji we qebûl nabe, emelê we gî dişewitînê. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, La yehillu li muslimin en yehcure exahu fewqe thelath. Dibê heq nake ji însanî misilman re eno deşe birayê xwe ke ji wir sê riyan re. Heq nake jê re. Ey însanek li deqa herê lazim di vê fetreyê de vê mehê Şe'banê de berî rojê were em însanan gî af bikin. Di heqî me de şaşî bû, di heqî me de yaxlîşak bû, em wî af bikin, sevî xatirê ku eno Xwedê Teala me af bike. Pê em gihîştine mehê rojê va dila saxlem bê, heqd û xiltê tune bê. Xwedê Teala me re dibêje. Kutibe aleykumus-siyam leallekum tetteqûn. Leallekum enu belkî hûn ber ve Xwedê Teala werin îmanê we qewim bibin. Ne leallekum te'tuşûn. Ew xwe tî birçî bêlin. Na. Pê bi hûn ber ve Xwedê Teala werin îmanê we qewim bibe. Hiqd û xilê ji dilê xwe derxin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje efdalun-nas. Got ya Resulallah men efdalun nas? Kîjan însan e êhanê tewrî rindî şebab e, Xwedê jî hez dike, kî ye? Got kullu mexmûlil qelb. Çi mexmûlil qelb? Got êhanê la xille fîhî we la hesed. Kîjan tewrî însanê rind e, ê pirrî şebab e, ê li cem Xwedê Teala bi ûd û qîmet e? Got ew însanê dilê xwe yî saxî, selîm û heqd û xil tê tenê gelê misilmanan. Mexseda îbadetan ino Xwedê Teala haşa ku Xwedê Teala îbadê xwe ke biezimîne. Ma Xwedê Teala mihtac e me ku me tî û birçî bike na wallah. Mexseda îbadetê Xwedê Teala ku li me ferz kirî ino em vê nefsê xwe wine amanê, vê nefsê xwe ho bikin ku belkî bînî ku tiştê Xwedê Teala hez dike em wî tiştî bikin gelê misilmanan. Gelê misilmanan yanî binêrin ku wextî dil pak dibe. Yanî Ebu Bekr Sidîq ekber mîsal pêxemberê me bû eleyhî selatu weselam û sahabîn û tabiînan bûn. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam çiqas hicûmî dikirin. Çiqas zilm û zor lê dikirin. Merê xwe bûn, apê xwe bûn, her kesî xwe bûn, tîzel kesî neqeherî. Tîza xil û heqd nekire dilê xwe. Ebû Bekr Sidîq, Sidîq el-Umma, li qîza qîza Ebû Bekr Sidîq bêbextî lê kir, merê xwe bû, me'enno Ebû Bekr Sidîq ew xwedî dikir, pere didanê kê, zekat didanê kê, sedeqe didanê kê, tîza bêbextî li qîza Ebû Bekr Sidîq kir. Wate Ebû Bekr Sidîq got ez kê ser qot kime îna nadime kir enno bêbextî li qîza min kir. Xwedê Teala ayet daxist. Ayet daxist ku bidin, sebî xatirê Xwedê karan bikin, sebî nefsê xwe tiştan mekin. Ew Bekir Sidîq got, Wellahî me'na Xwedê Teala ez ê tişta vegerim pê dim. Îhan dixwaze Xwedê Teala wî af bike, rûcê wî qebûl bike, îbadetê wî qebûl bike. Hiqd û xillê nake dilî xwe. Te berî got em bêjin rojê tu bi xêr hatî. Em bê rojê ehlen we sehlen tu bi xêr hatî. Em lazim va dilê xwe ji hiqd û xilê pak bikin ku heta Xwedê Teala ji me qebûl bike. Berî ku em malê xwe hazir kin, berî ku em mukeyîfê xwe hazir kin, berî ku em merohê xwe hazir kin, ku em her cewî rojê ji xwe re hazir kin, berî kiyan em vî dilê xwe hazir kin ku ino ji Xwedê Teala re saxî selîm be, hiqd û xil tê tune be pê Xwedê Teala emelê me gij me qebûl bike. Gelê misilmanan! Yanî însan hene xwe ji birayê xwe qut kirî, xwe ji bavê xwe qut kirî, xwe ji dê xwe qut kirî û rûciya xwe jî digire. Ka meqseda ku Xwedê Teala îbadet dayî? Meqseda Xwedê Teala îbadet dayî eno ne tu xwe ji bav û dê xwe qut kî, xwe ji biran qut kî, xwe ji cîranan qut kî, xil û heqe di dilî te de hebe. Meqseda îbadetê Xwedê Teala gişkî nimî û rûcî eno tu berve Xwedê Teala herî însanek. Heqî te da, miletek di heqî te da şaş bi tu wan giyan af bikî, meqseda îbadetan gişkî va ye, bira em şaş ji dînê xwe fehm nekin, dînê xwe zanibin, heqîqeta ino Xwedê Tealan çi ji me dixwaze em zanibin. Fe ya Rabbi ij'alna min ellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmeîn.